Piştî bidawîbûna germa havînê û nêzîkbûna demsala zivistanê, Şaredariya bajarê Qamişlo dest bi qîrkirina kolanan dike. Çi parçekirin be yan jî qîrkirin bi giştî be. Proseya qîrkirina kolana Kornîş ku kolanek sereke ye li bajarê Qamişlo dest pê kiriye. Berpirsên vê projeyê dibêjin sedema derengiyê gelek astengî dihatin pêşiya wan. Yek jê belavbûna veyrosa korona ku nedihişt dest bi karê xwe bikin. Ev proje dê çar kîlometr û nîvan li xwe bikire. Her wiha hin projeyên din ku perçeyên qîrê li kolanan dixin niha ew jî bi rê ve diçe. Xwe saet me re ye em diqeyisînin her fitrakê yanî 120 heta 150 teqrîben heraret ew e ser vî esasê em dişixulin. Mewadê me li gor îmkaniyata mewadê me ke selabet û ew naîmbûna wê xişinbûna wê temam e em lê dinerin. Mewadê ewelî hinkî ew kêmanî di wê de ye û yana li gor rewşa me baş e zifta me baş e wa berçav e meqbûl e yanî new'en ma baş e. Qîrkirina kolanan yek ji projeyên xizmetguzariyê ye. Welatî gazinan ji vê yekê dikin. Dibêjin hemî kolan xerabe ne û hewcedarî çakkirinê ne. Tevî tunebûna gelek beşên xizmetguzariyê wekû xazê, sûtemeniya baş û nanê baş. Ji ber wilo ji şaredariyê û rêveberiya xweser bi giştî dixwazin ku rewşa xizmetguzariyê li Rojavayê Kurdistanê baştir bibe. Ev qêr jî bû çend caran li gelek kolanan dikeve û piştî du yan sê heyvan dîsa xera dibe. Şaredarî jî dibêje ku ew alavên pêşketî û yên pêwîst bo qîrkirinê li cem wan tune ne, ji ber wilo ev kêşe pêş wan derdikevin. Ne nû zift tenê gelek tişt hene newahye ana gaz yek jê dest me nakeve çima yanî zift gelkî tiştî baş e nedafet paqij in dê evaya cemû henî ye evaya ji we tê xwestin nizanim ez çima xera dibe ne qencê Ne baş e, te nik lê dixin ez nizanim vê na. Bes zanim zû xera dibe. Çima xera dibe ez nizanim. Netîca ehmalê ye, netîca nizanim. Ez sebeba yê çi ye ez nizanim. Ez nizanim jê vê fêm nakim. Piraniya rêkên xerabe ew rêkên sereke ne. Ji ber hatûçûna otombîlên giran yan jî ê petrolê ser van rêkan ku gelek mazotê li paş xwe dirjînin û ev yek dihêle ku qîr xera bibe. Li hêleke din jî ew germahiya pêwîst bo qîrê nayê peydakirin. Rêveberiya Xweser hewcedarî firneyên yên pêşketî ye û ew jî li Rojava tune ne. Her wiha dema ku ew kolan tên qîrkirin ne di qalindbûna pêwîst de ne. Ji ber wilo gelek kortik tê de çêdibin û roj bi roj xerabtir dibin û dom nakin. Ekrem Salih Kurdistan 24, Qamişlo.